Ji herêma Efrînê ez dest pê dikim li gorî agahiyan hemû saziyên sivîl, dibistan û hevrêzên Tirkiye ji Efrînê vekişiyane. Ragihandina rêveberiya nû ya Efrînê ku ser bi hikûmeta nû ya Sûriyê ve ye, ji Rûdawê re ragihandiye ku baregehên Tirkiye di hundirê bajarê Efrînê de bi temamî hatine valakirin, dê ji xwediyê wan re bê radestkirin. Tenê çend baregehên leşkeriyên dervî bajar mane, 3 bo 4 baregeh li çar gundan heye, ew jî dê bêne valakirin. Di çarçoveya plana dubare belavkirina baregehan li ser bingeha rêkeftina hikûmeta Sûriye hikûmeta Tirkiye de ya derbarê bergiriyê de. Lê belê hemû hêzên weke istixbarat, walîtî, hêzên taybet, cendirme, rûbirûbûna terorê û polîs ji hundirê bajaran û navçeyan vekişiyane. Her wiha dibistanên Ezhar Efrîn û Fêsel Qedûr ew jî hatine valakirin. Dibistana Ezhar Efrîn dibistaneke taybet e. Navê xwediyê wê jî Ednan Rehîm e, dê ev dibistan radestî wî bê kirin û peywendî jî pê re hatiye danîn.